Dengbêjê Surmelî Mehmet Paşa, Bavê Temo, Pisporê Qulingan Siyarê Kovî, Evdalê Zeynikê. Binavkirina Yaşar Kemal, Homerosê Kurdan. Evdalê Zeynikê di destpêka salên 1800 î de li gundê Cemalwêrdî ya girêdayî Dutax ku niha girêdayî Agiriyê ye ji dayik bûye. Evdal di sê saliya xwe de bavê xwe winda dike. Ji ber wê jî bi navê diya xwe Zeynê an Zeynikê tê naskirin. Diya wî ew di nava xizaniyê de mezin kiriye. Evdal di biçûkaniya xwe de zarokekî taybet bûye. Bala xwe daye neheqî, welatparêzî û dewlemendiya civakê. Dengbêjiya Evdal piştî temenê wî gihaşt 30 saliya xwe dest pê kiriye. Di civatên axa û began de straye û bûye dengbêjê Surmelî Mehmet Paşa. Evdal li cem Surmelî Mehmet Paşa jiyaneke azad û bi dilê xwe derbas kiriye. Berhemên herî xweş di vê heyamê de afirandiye. Ew bi xwe jî heta dawiya temenê xwe bi vê heyamê dipesine û xwe teselî dike. Evdalê Zeynikê bi hezaran stranên dengbêjiyê afirandiye. Mixabin piraniya wan êdî nayên zanîn û nayên bihîstin. Celadet Elî Bedîrxan her çiqas dixwaze stranên Evdal tomar bike û ji dengbêjê navdar Ahmedê Fermanê Kîkî alîkarî xwestibe jî lê bi ser nakeve. Piştî temenekî têr û tije Evdalê Zeynikê di sala 1913 de li gundê Qanciyan a Qereyaziyê jiyana xwe ji dest dide.